Şaredariya Gela Kantona Kobanê dest bi projeya sererastkirina rêya di navbera gundê Osê û navçeya Şêranê de kiriye. Dirêjahiya rê 2300 metre ye û firehiya wê jî 6 metre ye. Li gorî Hevseroka Şaredariya Gel ya navçeya Şêranê Helîme Seîd Ehmed lêçûna rê derdora 35 heta 40 hezar dolar e. Şaredariyê da zanîn ku li ser daxwaza gel wan dest bi sererastkirina rêya di navbera gundê Osê û navçeya Şêranê de kiriye. Hîsal jî berî em zift bikin me dîsa tesfiyak dayekê, dehil kir me tesfiyê dayekê, piştî tesfiyê me dest bi ziftê kir. Teqrîben em bêjin mêzanî hîsal ji wê ji me re ê lê here dorê 35 hezar dolar e heta 4000 dolar, 40 hezar dolar wê lê here ye. Va zifta bi xwe xizmetî sê çar gundan dike. Em bêjin şeran heta tê gundî Osê, ji gundî Osê dare tevlî rê şêranê dibe yanî derê am digîne hev di. Hinekî milet di vê derkê de bi rastî yanî wextê ku demê zivistan dihat û rê xerab bû pir astengî kaş dikirin miletî li ser vê xetê. Ji bo ku hatinê xwe li şêranê û hatinê çûnê xwe li bajêr milet pir astengî dikişandin.